او vejiyayê. Erê çawa Mirin nikarbû wî bigire. îcar çima diviye ku ew bimira? Da ku mirinê bin dest bike. Wê rojê min jî ev yek fêm nekiribû. Lê pişre îsa çend caran ji me re dîsa xuya bû. û em hîn kirin. Bi sed salan beriya ku îsa bêdinê, pêxemberan di nivîsên pîroz de dabû zanî ku Mesîhê sozdayê wê cefa bikişîne. İşaya wiha nivîsî bû. Ew ji ber neheqiyê me hat birîndar kirin. Ew ji ber sûcê me hat perçiqandin. Ew cezayê ku ji bo aştiya me bû, keser wî û bi birînên wî em sax bû. Her wiha Musa pêxember gotibû, her kesê ku bi dar û daliqandiye dibin nifirê de. Gava İsa li ser xaçê mir, wî nifira guneh, ango mirinê hilda ser xwe. Qurbanbûn û vejîna wî em ji bin nîrê guneh derxistin. Desthilatiya tariyê rakir, tirs û rebeniya me ji holê rakir. Bi tiştê ku İsa kir, soza ku Xwedê dabû İbrahîm hat cih. Hemû mirovên li ser dinê wê bi wî bihatan pîroz kirin. Ma herkes heta bi jinan jî. İsa ji min re digot, keçika İbrahîm. Tu jî di çavê wî de pirhêjayî. Wekû ew jina ku 12 salan, xwîn jê diçû ez pîroz kirim, dixwaze te jî pîroz bike. Êdî nelazim e ku em di tirs û şermezariyê de bijîn. Êdî nelazim e ku em xwe hilînin û bêdeng bimînin. İsa li ser xwe wiha got. Ruhê Xwedan li ser min e. Wî ez bijartime da ku ez mizgîniyê bidim feqîran. Wî ez şandime ku ez ji girtiyan re azadiyê û ji koran re dîtinê bêjim. Ji bo ez bin destan rizgar bikim û mizgîniya sala Xwedan ya rehmê bidim. İsa nêzîkî wan jinan jî bû, yên ku ji ber nexweşiya xwe nepak dihatin hesab kirin. û wî ew sax kirin. Ew mamostê, jin û mêr û zarokan bû û cihêtî nexist navbera dewlemend û feqîr û rastar û gunehkaran. Bi rehma xwe wî nîşanî wan da ku ew hêjan e. Wî mirov qenc kirin. Cin derxistin û jin û mêr û zarok ji bin nîrê îblîs xelas kirin. Desthilatdariya wî ya li ser xerabiyê û li ser hemû rihên nepak kifş bû. İsa keç û kir ji nav miriyan rakirin û nîşan da ku li ser mirinê jî desthilatdariya wî heye. Dema ku İsa hat xaçkirin, îblîs û rihên xerab guman dikirin ku ew bi ser ketin. Lê belê İsa ji mirinê vejiya û xerabî û mirin bi tevahî bin dest kir. İcar ma ew bi rastî Belê? Mesîh bû. bi tenê Mesîhê sozdayiyê ku Xwedê wê bişanda dinê, dikaribû kerametên ku İsa kirin bikirana. û bi tenê yek wek İsa dil bi rehm, hêzdar, dilsoz û hêjayê ku em xwe bispêrin wî û jê hez bikin. Dema ku Xwedê dinya afirand, wî jin û mêr afirandin ku li ber wî bijîn û bibin hevparên şahiya wî. Plana wî ew bû. Lê belê mirovan ji wî bawer nekir û piya wî nekir. Vê neguhdariya me em ji Xwedê dûr xistin û li hevkirina di nav jin û mêr de jî xera kir. Me jî di vê neguhdariyê de berdewam kir. İncîl dibêje, tu kesî guneh nekirî tune. Ji ber guneh mirov ji Xwedê qetan û ketin bin hukmdariya mirinê. Lê belê Xwedê nexwest ku em her û her ji wî û ji hezkirina wî veqetin, di nav tirs û şermê de bijîn. Ka çawa beranek peyda kir ku di cihê kurê Ibrahîm de bibe qurban, wisa jî İsa şand ku di ber me de bimire. Jiyan, mirin
و رابونا ئیسا هەموویان کو باوەریە خۆ بوویتینن ئەوان بە خودێرە لە هەفتینە. ئەف دۆستانیان نویا بە خودێرە ئەم بمرن ژی توجاران ناقەتە. سوژدارێک و بە ئیسا رە هاتبوو خاچکردن لەبەر مرنێ باوەریە خۆ بە ئیسا ئانی و ئیسا ژێرە گوت ئیرۆ تێ بمرە دە بەهشتێ دەبی. ئەوێن کو باوەریە خۆ بە ئیسا تینن وێژ عەزابێ هەر هەیە خەلاس ببن و هەر بە خودێرە بشی. چاوە؟ دڕیا باوەریەدا لە پێوی هەرن. لێ ئێوێ چاوە من قبول کێ؟ وی ئەز و مەریەم قبول کردن. لێزی چاوە بزانم؟ لێوی ئەولە ببە ژوی بخوازە بویرە بپەیوە. یا خودێ یا باوێ منە لە زمانان تو ڕاست و پیرۆزی شکر ji te re ku tu ji min hez dikî min li hember te guneh kir te xilaskarê sozdayî Mesîh şand da ku ev nifir guneh û şerma me rake şikir ji te re ku ev ji bo min mir ez dixwazim li pey xilaskarê xwe herim şikir ji te re te ez efû kirim û ez qebûl kirim. Amin. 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 Şükür işlere. Spas dikim. ئەیسا گوت نییە من دەنگێ من دەبهیزن ئەز وان ناز دکم و ئەو پێی من تێن ئەو تە ناز دکە ڕەبەکە و ئەو شتە حەزکە ئەف دەستپێکا تێکیلیەکە پیرۆزە یاکو وێ هەر و هەر بدۆمینە ئەمێ وی بێتر ناز بکن و لوی ئەولە ببن ئەمێ bi guhdarîkirina peyvên wî pêşveherin ئەمێ بە باوەری دوعا بکن û bi wanên ku li pey wî diçin re bicivin و ئەمێ ji mirovên din re jî li ser wî bêjin ئیسا wiha gotiye Xwedê we biparêze. Li erdê û li ezmanan hemû hukmdarî ji me re hatiye dayîn. İcar herin. Hemû miletan hîn bikin û wan bi navê bav û kur û ruhê pîroz imad bikin. Hemû gotinên min hînê wan bikin ku ew wan pêk bînin. û ez herga bi were me heta dawiya dinyayê.